Xwecehiya Amûdê Encûmena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê salvegera roja jidayikbûna Barzanî Nemir bi semînareke siyasî vejand. Doh çardehê Adarê Xwecehiya Amûdê Encûmena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê salvegera roja jidayikbûna Barzanî Nemir bi lidarxistina semînareke siyasî 118mîn salvegera roja jidayikbûna bavê netewa Kurdî yê gelê Kurd Barzaniyê Nemir li nivîsgeha Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye demijimêr çarê esrê vejand. Semînar ji aliyê Fêsal Yûsif endamê Desteya Serokatiya ENKSê ve hate pêşkêşkirin, tê de Yûsif li ser kar û xebat û jînenîgariya Barzaniyê Nemir û dawîn pêşhateyên siyasî li Rojavayê Kurdistanê axivî. Iraqê. Ge ev roj bû rojek dîrokî di ciyana Kurd a tevayî de. Em bi xêr hatin û bi silavin germ ji mêvanê me re û hevalê wî re li bajarê Amûdê, kaniya Kurdayetiyê û rewşenbîran. Firqedeha çûn rêvebiriya wa nû dest pê kir, her wextî me gotiye em amade ne. Belkî yek bêje tenazûla gelek ez dixwazim ez bibêjim danûstandinê ku me bi wa re kirî heta niha gihayî ne din 300 rûpelê re ê ku me danûstandin bi hevdû re kirî. Her 300 her wextî wextê ku disekinî me berjewendê miletê Kurd bi eynî îtibar dikir.